Dema em li gelê xwe dinirin ku îro bi coşekî mezin derbazî qadê bûye, derbazî van çalakiyê bûye, xuya dike li xwedî Rêberê xwe derdikeve, li xwedî fikir û romana Rêberê xwe derdikeve. Ev çalakiya îro hatî lidarxistin bi taybet dewleta faşîst, dewleta Tirk ji fikir û romana Rêber Apo ditirsê. Wê bîrada xwe bi tekoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe, bi agirê xwe wê dijmin bişewitînê. Bê Serok jiyan nabe.